Êvar baş û bi xêr hatin dîsa bo xelekeke nû ser Torgîlok de hevalên vê dê kenê wa tê dibêjin Torgîlok xebereke gelek xweş e. Tor ji torê hatiye, şebekê hatiye û gilok ji tişteke grover hatiye. Tora gilok, tora grover weke erd jî erd jî grover e û hemû tişt bi hevdû re dê û distênê ew jî weke şebeke ye ne tor e. Ştegalê me tor gilok jî ji vî tiştî hatiye. Îro dixwazim ji we re behsa router bikim. Router cihazê Wi-Fi ye. Şiklê înakê halo tê, reş tê, lewnê wan nake rengê wan nake her tim şikl yekî dî ye. Gela hene bê ev sîpa ne jî. Ev sîpa gava hebe mod zanên Wi-Fi tê de heye. Hinek hene bê Wi-Fi ne jî ew jî çêdibe. Ev Li malê cima hemû hene we dîtine mo karê telefonê xwe bo yan jî laptopê xwe yan jî kompîterê xwe pê ve girê dê. Gava me pê ve girê da weke dersê me yê berî niha me gotî gava telefonek kompîterek bi Wi-Fi bi router re hate girêdan cih de çi çê dibê cih de IP adres jêr tên danîn. Ev IP adres berî weke me got ewa 8 bît in her 8 bît heta 155 0 0 jî tê jimartin 256. Go ge hê informasyon ji te re lazim e ji vî IP adres dikarî vîdeoyê me yê berî niha temaşe ke û pirsê te hebin dikarî pirs kî. Weke hûn dibînin IP adres ti cara weke hevdû nayê bes tişt bê hevdû. Em ê bêjin router lê her malekê heye her tim xeta telefonê ya erdî wekî tê malê prîzeke li wî prîzî siwar dibe. Li vê dê Çima destpêka wekî înternet dikeve mal de cih de router tê. Router dikare bêje ew însan ew yeke yê ku derî ji înternetê re diveke. Çiku di sê çar tiştê neke baş hene û em ê vî tiştê ji we re niha pêşkêş bikin. Karin hûn karin bê kepil jî bikar bînin. Gava bes Wi-Fi bi sîpa mezin ve girêdayî bê. Weke vê dê IP adres ev ya kesek ji derve ye û rengê şîn di malê de ye. IP adres ya router ya hundirû de heye û ya ji derve heye. Şerîkate cem kî înterneta xwe ditênê ew IP adresa wê nake heye didê te dê routerê te routerê te bes wê nake cem xwe dihêlê yekê ji cem xwe didê mala te û di mala te de her cîhazekê yan jî telefonekê IP adresekê diyê de. Li vê dê dê IP'ê ne weke hev in ji ber qene tiştê ji derve bê izna router newne hundirû û tiştê hundirû de bê izna router jî neçine ji derve. Em ê vê tiştê bêjin çima. Divê hûn zanibin ev tişta ha router her tim li wê re ji vî tiştê baş e. Yek jê hêtekî wênakê heye. Ev hêt tu karî bêjî hêtê hepsê ye û router cendirmê wê ye. Bes ew dihêlê çi herê ji derve û çi bikeve hundirû de. Mesela hinek dixwazin bikevine înterneta we de ev firewall nahêlê bê izna we ew bikeve hundirû de. Ji ber wisa gava yek IP adresa we bibîne jî ji derve nikare bikeve înterneta we de çiku router IP adresa wê heye ya ji derve yek li halê xwe ye ew nake eleqeyê nake jê nîne. Gelekî weke gotî bi rastî nabe. Tiştekî dî jî heye router lîsteke wê heye. Kî li cem re herê werê kî bikeve. Hepsa wê de kî kevê ji derve yan kî xwe bi înternetê girê dê were îtisalkirin kî derkevê ew IP adresa wî cîha wê telefonê cem xwe di vê lîstê de nivîsêne. Çima? Leno vê de hûn dibînin keplekî tenê tê malê de yanî înternet xeteke tenê ya bes sê çareke tê belakirin û router wilo jî ku kê lezbûna înternetê her weke xwe bimêne nahêle lezbûnayê nake kêm bibe yanî seriye her weke wilo dimêne seriye bi erebî wilo dibêje ne lezbûn ji ber wisa gava telefona te tu ji derve bê tu bes bê router tu bi sîpa mezin ve tu girêdayî înterneta te ya telefonê gelekî kêm e. Ha. Tiştekî dî jî heye gava li malê bim ez namekê ji birayê xwe re li oda dî rêkim ez tê routerê router çi dibêje ev telefona dî ez wêna nas dikim navê wê nake IP adresa wê nake cem min di lîsteyê de ye ji ber wisa nama min rê nake ji derve cihê xerîbiyê na cih de rê dike ji yê ku min rê bo wî nake rê kirî bê ku herê ji derve û bê werê ev tişta ha jî di kokê piçikî lez bibe. Gava em bibêjin hinek hene navê xwe xistine Google û dixwazin bikevin înterneta me de yan werin bikevin telefona me de jimarê me bidizin û bikevin hesabê me yê benga de û tiştê wisa de. Gava ew nake bixwazin werin çi li ku dê disekinin cem firewall. Firewall wa nake disekinênê dibêje router lîstê me zêne ew herdu bi hevdu re din û distên zimanê wan nake berî me got zimanê kompîterê wan nake hemû 0 1 1 0 0 0 û 1ê tenê nas dikin. Router jî dibêjin di lîstê de ew IP adresa wan nake xerîb e em wêna nas nakin em vê tiştî em qebûl nakin ji ber wisa derî jê re navekin. Em ê bêjin tu dixwaze bikeve malpera Google de û tu dibêjê router ji mir derî veke qena ez herim bikevime malpera Google de. Ev niha nema yekê xerîb e ev Google e. Çi dike firewall router vê dê şebakekê ji te re diveke. Ew gotê xulekê diveke qenet pê re ji bidê bistêne ji derve. Gava ew şebake vebû tu jî karê her tim ser malperê tişta ku tu dixwest mezênê tu lê dimezênê û ew şebakeyê mênê vekirî heta tu vê şebaka cem xwe tu negirê. Gava te malpera Google te negirt ev şebake jî nayê girtin. Her tim em gele kompîterê xwe wa dihêlin pêketî yan jî telefonê me dihêlin pêketî bernamecek em vekin em wî bernamecê nagirin. Ji bo ew pencera firewall her û her dimêne vekirî heta tu wî bernamecê negirî. Ji bo wisa em her tim bêjin te çi bernamec te xilas kir mesela weke te hesabê xwe yê bengê jî te xilas kir te perên te şiyan rê kirine hin derna hesabê xwe yê bengê jî dîsa bigire qene ew pencera firewall were girtin û kesê xerîb ji derve newê nekeve nav jimarê te yê bengê wanakê de. Belê. Ji ber wisa çiku ev IP jî ne weke hevdu ne çiku firewall me jî heye di router de. Heta ev tişt heye ez garantî didime te em kes ji derve nikare bikeve hundirû de û înternetê ser te qut ke yan jî keplê te bikişêne bes guhê te li birayê te yê biçûçik bê ku me qes neyêne û keplê te neqetêne yan jî keplê kehrebê nekişêne. Ji ber wisa vê ştexalî ez hêvîdar im ev tişt jî ji we re gelekî alîkarî bû. Heta carek dî bimînin xweşiyê de cara werê inşallah ez ê behsa va cihê kepla kim yê di router de. Pirsê we jî hebin hûn karin ji min re bêjin. Heta hingî weke min gotî bimînin xweşiyê de spas ji bî we bi xatirê we.